Êvara we bixêr bê gelî temaşevanên hêja û birûmet. Wek em dizanin îro roja zimanê dayîkê ye. Em vê roja roja cîhanî ya zimanê dayîkê ye. Em vê rojê li miletê Kurd pîroz dikin û em bi hêvî ne ku bav û dayikên me yên hêja zarokên xwe fêrî Kurdî bikin û nehêlin ev ziman ji bîr biçe. Yani gelekî girîngiya zimanê dayikê heye. Helbet ji ber girîngiya wê ev roj wek bêjê terxan kirine ji bo wek em bêjin em girîngiyê bi zimanê dayikê bidin. Ji ber ziman wek bêjê alava serekî ya têgihiştinê û ya zanînê ye û her neteweyek bi zimanê xwe tê naskirin. Ziman heger em vî zimanî winda bikin rastî netewa Kurd di dema bêdewletbûnê de wê ji nav biçe. Em hemû Kurdên dinyayê heta îro dikarin bi zimanê xwe biaxivin, yê bi zimanê xwe winda kirîn îro ji kurdîtiya xwe jî ketina û nabêjin em Kurd in jî mixabin. Em hêvîna ev Kurdên mayîn li ser zimanê xwe bimînin li ser wî zimanî. Her di pêşiya sirûda neteweyî ya Kurd de Ey Reqîb dijî Ey Reqîb her mawe qewmê Kurd ziman. Yanî qewmê Kurd ziman yanî zimanê wa Kurd ewa her ji beriya 80 salî helbestvanê me yê mezin Dilzar yê sirûda neteweyî nivîsandî girîngiya ziman daye xuyakirin. Baş e em ê îro jî vê heftiyê wek bijê îro em ê waneyek dîtir ya zimanê Kurdî bo hewayên hêja bo temaşevanên Berbang TV em ê pêşkêş bikin. Waneya me ya îro jî em ê taze bibin ser. Waneya me îro wek em bêjin berkar e. Berkar bi kurdî bi îngilîzî bijîn object. Baş e. Em me hinek nemûne nivîsandina. Me got pisîk goştî dixwe. Pisîk goşt dixwe. Pisîk an goştî dixwe. Karwan daran dibire. Ferhad nivîsa xwe xwend. Azad gulan av dida. Em li vir nîzînin. Pisîk li wê derê bi karekî diravê. Bi kerema karwan navê kesekî ye, Ferhad navê kesekî ye berkir e û Azad jî her wisa. Ev goşt, dar, nivîsîn, gulan an gulan ev jî nav in. Lê di risteyê de bi karê bekir nabandin. Ji ber kar li ser wa dibe. Lê kar li ser çi tê xwarin? Goşt. Çi tê birîn? Dar tên birîn. Çi hatiye xwendin? Nivîsîn. Çi tê avdan? Gul tên avdan. Av dibe. Baş e. Ev kar e. Ev kar. Xwend kar e. Dibire kar e. Dixwe kar e. Baş e. Wek me gotî di vir de em dikarin bêjin ku berkar berkar ew nava yê kar li ser tê kirin, li ser dibe. Belê ew rista her ew weke bêjin pênase an destûr me li vê derê nivîsiya berkar peyveke di risteyê de peyveke di risteyê de pişka karî timan dike. Pişka kar timan dike. Kar timan dike. Pisîk dixwe. Tu bêje pisîk dixwe kar timan nabin. Pisîk çi dixwe? Goşt dixwe, mast dixwe. Karwan dibire. Çi dibire? Dara dibire, Hesen dibire, çi dibire? Ferhad xwend. Çi xwend? Nivîs xwend. Azad av da. Çi av da? Yanî rista di vir de timam nabe bê berkar dema bikeve dînan. Wek pênasa, pênasa an destûra wê berkar peyveke di risteyê de, di hevokê de pişka karî timam dike û erkê karî jî dikeve ser, dikeve ser milê wê. Û herdem di wê risteyê de, herdem di wê risteyê de heye ya karê wê têper be, ya karê wê têper be. Baş e? Em ê hinekî vê zelaltir bikin ji bo hewa. Baş e. Wek me dît her di vir de goşt naveke lê kar li ser bûye. Kar li ser goşt dibe. Karê xwarinê, karê birînê li ser dara bû, karê xwendinê li ser Bibûrin. Bibûrin telefona min kir. Başa me ev wana pêşkêşî wa kir. Em ê wek bêjin tîbînîkî bêjin berkar bi tenê di wê risteyê de tê ew rista karê têper bê. Karê têneper tê de nayê. Yanî evel Diborin eva kêşeyek heye. Baş e, bibûrin. Berkar di wê risteyê de tê, bi tenê di wê risteyê de tê, ew rista karê wê têper bê. Karê têper. Baş e, karê karê wê têper bê. Em ê werin ji bo zêdekirina şirovekirina waneya xwe em ê karê têper û karê têneper ji hevdu cuda bikin. Baş e. Ev dersa me berkar wek bêjê em ê ji bo em zêdetir şirove bikin em ê werin aliyê dîtir beşê dîtir yê waneya me. Di vir de em ê bin karê têper û karê karê têper karê têneper. Ev ristên pêşiyê dilêr nivist. Kevok firî. Baş e. Em dikarin bijin Ferhad hat. Ferhad çû. Baş e. Edî henî ev ji ji di ji di riste timam bû ji di peyva tenê ji berkir û ji kar. Ev ev karê henî yê pêtivî berkar. Pêtivî bi berkar nîne. Ji ber wê ji ber wisa dibêjin karê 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 têneker. Eva hanê karê têneker têneker. Baş. Ev karê têneker. Karê têneker pêtivî bê çi nîne? Bê berkar nîne. Em ê werin ser karê dîtir, karê pêtivî berkar hene. Pêşmerge welat diparêze, welatî diparêze. Serdar çîrokê dinivîse. Baş e. Di vir de heger me got pêşmerge diparêze, wateya wateya risteyê timam dibe? Na, timam nabe. Çi diparêze? Dibêjin pêşmerge Kurdistanê diparêze. Were Serdar dinivîse. Serdar çi dinivîse? Timam nabe Serdar çîrokê dinivîse, kurte çîroka peyamekî dinivîse, nameyekî dinivîse. Divê karê nivîsê, karê nivîsê û karê diparêze di vir de çi ne? Karê têker ne. Karê têker pêtivî bê bi çi heye? Bi berkar di vir de bi berkar heye. Belê em ê pênaseya pênaseya karê têper bidin xuyakirin. Pênaseya karê têper. Karê têper ew kare ku di risteyê de ew kare ku di risteyê de têtivî bibe bibe kir û berkar be. Bekir çi serdar e pêşmerge eva eva hanê me got azad e Ferhad e ew ew bikir e. Wena we ew erebî dibêjin fail e. Karê têper ew kar e ku di risteyê de pêtivî bi bi kir û berkar heye bo timamkirina wateya risteyê an ji bo timamkirina mana wê hevokê, ramana wê hevokê. Baş e riste hevok e. Ev ji bo karê têper e û karê têper her bekir berkar dixwaze ji bo timamkirina wê ji bo û heta ramanekî an wateyekî maneyekî hevok maneyeke hevokî heye. Baş e. Ji bo hinekî em bêhtir ji hev cuda kin karê têper û karê têneper em ê li ser van çend xalan bisekinin. Pênasa karê têneper bi tenê bi tenê dikare ramana risteyê timam bike û erkê kar derbas nebe ser kesekî yan tiştekê din. Baş e. Bi tenê dikare dilêr nivîs Ferhat a. Bi tenê dikare karê risteyê timam bike û wateya wê jî zelal bike bê ku derbasî tişteke dîtir bibe. Yanî pêtivî bi berkar hebe an bi karekî bi navekî dîtir hebe. Xala duê berkar wernagire. Yanî pêtiviya wê berkar nîne. Pêtiviya wê hewceriya wê berkar nîne. Lê carna berkar jî dibe. Lê pêtiviya wê pir nîne lê tevî ku carna berkar wernagire belê dikarê temamkerî biyarîde temamkerê biyarîda wergire. Temamkerê biyarîda wergire wekî Azad çûbû çûbû Hewlêrê. Baş e. Li vê derê Hewlêr nava nava lê çi ye temamkerê biyarîde ye. Baş e. Em ê di xalê dîtirê dîsanê giring li ser karê karê têper têneper. Em ê ji we re binivîsin ji ber em ê vê derê Me xalayekê got, xalayekê me got, xala pênasa bi tenê dikare ramana risteyê temam bike û erkê karî derbas nebe ser kesekî yan tiştekê din. Ya doyê berkar wernagire, belê dikare temamkerê riyalîdar wergire wekî azad çû bû Hewlêrê. Ya sê karê têker Ya sê karê têker Ew kara ku nikare li gel Bekirê xwe ramana risteyê temam bike. Bike. Yan eşkere bikin. Bike. Belku pêtivî bi peyveke dî heye. Heye bo timamkirina bo timamkirinê. Ew peyv jî jî dibe berkar. Ev wekî tîbînî karê têper ew kar e ku nikare li gel bekirê xwe yanî carna heye karek karê têneper e jî lê nikarî bê berkar wateya xwe ya jî bi peyveke dîtir temam bike an eşkera bike. Ji ber wile carna jê berkar car jê berkar bibûrin me nivîsî a karê têneper têneper. Bibûrin telefonê. Ev karê têker li ser karê têker e. Ew kare ku nikare li gel Bekirê xwe ramana risteyê timam bike yan eşkere bike, belkû pêtivî bi peyveke dî heye bo timamkirina bo timamkirinê ew peyv jî dibe berkar. Her wiha kalê têper kalê têper ev kar dikê ev kar karê têper karê têper dikare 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 temam temamkarê deyandeyî bibe û berkar jî bibe. Weke nimûne weke nimûne cotyar zeviyê bi zeviyê bi bi traktorê dikîne. Baş. An bi bi merê dikêne. Mer dide. Cotkar zeviyê bi merê mer dide. An bi bêrê mer dide. Bi bi alavekî mer dide. Ev ev berkar jî xwest û temamkar di peyv her du jî di risteyê de xwestin. Ev karê tê perast. Belê karê têne per, karê têne per weke me gotî berkar naxwazî lê carna karê temam temamkarê beyarîde dixwazî ew ev li ser pênasa karê têne per lê karê karê tê per karê tê per karê tê per herdem ramana xwe di risteyê de nade bê ku berkar bixwaze û carna di risteyê de berkar jî divê û temamkerê beyarî de bidê. Em dikarin vê nexşa hunî ji bo we bêhtir şirove bikin. Eva hunî em karin vê hunî bo we binivîsin. Her sê nefer em bêjin em bêjin bikin berkar berkar kar karê tênefer bekir dixwazî berkar naxwazî kar dixwazî baş e wek bêjî Ferhat berkar nîne hat me got dilêr vê naxwazê berkar naxwazê nivist baş e em ê win ev wek bêjî ev weke nexşeyekî karê tê li ber wisa em bêhtir şirove dikin a Bekir berkar kar her du kada berkar nexwest. Em ê werin em nefsê vê em ê şirove bikin. Yani ewa bikin. Em ê. Bibûr ev karê tê nefer bû. Ev tê nefer. Ev karê tê nefer bû. Başa ev karê tê nefer bû. Me şaş kir. Karê tê fer. Karê tê fer. Karê tê fer. Bekir dixwaze, berkar jî dixwaze û kar jî dixwaze. Ev karê tê fer bû. Ewa bibûrin ewa me şirove kirî karê tê nefer bû ewa bû. Wek bêjê cotyarî zevî hêlan. Baş e. Dilovan nan dixwe. Belê karê têper wisa ye. Karê karê têneper berkar nan. Karê têneper karê têneper karê têneper têneper em carek din ji bo karê têneper Berkar naxwaze. Baş e. Ew jî li vir de ev kar têne guhertin, ev karên hene yên têtene. Baş e. Temaşevan û guhdarên hêja bi vê yekê em hatin dawiya dersa xwe bibûrin jî hinekî me karê tê neper û karê tê per nava bû da em hinekî me şaş kir dîsanê bes dawî de me serrast kir heta careke dîtir em hev bibînin em hev bibînin bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş.